Piştî ku duhî li gundê Kerkemîş yê bi ser bajarê Eyntabê Bakurê Kurdistanê ve hejmareke otomobîlên leşkerî û tang hatin bicihkirin, îro jî artêşa Tirkiyê dest bi şandina çekan ji bo sînorê Rojavayê Kurdistanê kiriye. Her wiha çekdarên DAIŞ'ê jî di herêma Cerablosê di navbera Efrîn û Kobanê de mayînan li ser sînorê datîne û xendeqan dikole. Di vê dema dawî de Tirkiye dixwaze derbasî navçeya Cerablosê yê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bibe û navçeyeke aram ava bike. Li gor Ajansa Anadolê, 32 tankên artêşa Tirkiyê li gel otobîsên leşkerî û hejmareke otomobîlên leşkerî ku kelûpelên serbazî tê de ne di nava tedbîrên ewlehî de berê xwe dane parêzgeha Kilisê ku beşek ji wan tankan dê li gundê Elbeylê werin bicihkirin. Serokê Wezîrê Tirkiyê Ehmed Davutoğlu ragihandibû ku li dijî her metirsiyekî li ser axa Tirkiyê, artêş û hêzên ewlehiyê dê bi temamî têkevin amadebaşiyê de. Ji alî xwe ve Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu di konferanseke rojnamevanî de ragihand ku tu guhertin di bingeha şer de durist nebûye û Parlamenteya Tirkiyê xwedî maf e ku biryara şandina hêzê bide. Encûmena Asayîşa Milî ya Tirkiyê duh bi serokatiya Serokkomar Erdogan civiyabû. Di civînê de herî zêde li ser tehdîd û gefên Sûriyê li ser Tirkiyê hatibû axaftin û hatibû gotin ku eger tehdîd li ser Tirkiyê hebe dê tedbîrên pêwîst bên girtin. Her çend navê Rojavayê Kurdistanê nehatiye ziman, lê heta niha gelek caran rayaderên Tirk bi taybet Erdogan gotine, Em tu carî nahêlin li Bakurê Sûriyê an ku Rojavayê Kurdistanê dewleteke Kurdî were avakirin, çimkî ew li ser ewlehiya Tirkiyê tehdîd e. Ji ber vê yekê Tirkiye dixwaze derbasî navçeya Cerablus ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bibe û navçeyeke aram ava bike ku niha Cerablus di destê DAIŞ'ê de ye û dikeve di navbera Efrîn û Kobanê de. Alîkarê Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Mark Toner duh piştî ku civîna Encûmena Asayîşa Milî ya Tirkiyê xilas bû, li ser hewlên Tirkiyê ji bo avakirina navçeyeke aram li nav Sûriyê de got, Tu hêncetek tune ye ku Tirkiye li Sûriyê navçeyeke aram ava bike. Mark Toner da zanîn ku Amerîka beriya niha tengavî û aloziyên ku di encama avakirina navçeyeke aram de çêbibe ji Tirkiyê re ragihandiye. Ji aliyê xwe ve Hevserokê PYD'ê Salih Muslim li ser îhtîmal û îdîaên ku dibêjin Tirkiye dê derbasî Sûriyê bibe û êrîşê Rojavayê Kurdistanê bike jî got, Tirkiye tenê dikare bi rêya NATO'yê bikeve Sûriyê de, lê eger bi serê xwe bikeve Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de wê çaxê rewşê tê guhertin û em jî bersivê bidin. Qereylan jî duh ragihand ku eger Tirkiye bikeve Rojavayê Kurdistanê de ew dê êrîşê hêzên Tirk bikin.